Bi hatina werzê zivistanê gazindê xelkê pir bûne ji gelek aliyan ve, weke nebelavkirina mazotê li ser hemwelatiyan û her wiha ji aliyê bihabûna nerxên çekan û giranbûna nerxên pêdiviyên jiyanê. Gelo di werzê zivistanê de pêwestiya xelkê bi çi heye? Gazindê xelkê gunda ji aliyê riyên wa yên sereke hene. Gelo çima ta niha ev rê nehatine çêkirin? Hemwelatiyek ji bajarê Dêrikê dibêje ku pêdiviya herî girin di werzê zivistanê de mazot e. Zistan hat, dinya sar bî. Mazot lazim e. Em hêvî dikin yê ser mazotê wasa dikine, mazotê biqedimîne lê no zarok cemidin. Û ev zarokê çin medresê jî em hêvî dikin mazotê ji wan re zû bigihîn medresê. Mazot dîno derûrî ye. Û sitre ev tiştê germ ji zaroka wan re lazim e bes pişkî giran in sûkê de. Tu çi kî meheliye dibêje sitre 12 hezar e. Sitre 10 hezar e. Û hinek hene ji wan nayên. Ca ev gelekî nexweşiye. Lê me da zistana me yanî ê qasî derbas bide. Her wiha jinek jî dibêje ku pêdiviyên rojane gelek biha bûne. Tişt heme giran e. Wallahi bilahi no pirteqal me biha kine kêlê 200 vereqa. Wallahi cilê zistanê cilê zarokê xwe wallahi zaroka kiçik me me aniye 3000 4000. Wallahi tiştên gî giran in. Hemwelatiyek ji gundekî derdora bajarê Dêrikê dibêje ku riyên sereke navbera gund û bajêr de pir xirab in. Neqaba me Dêrikê gelekî nexweş e ji heya ke heta Dêrikê. Erê wallah. Hemû kortin yanî bestin tên yanî gelekî nexweş e wallah. Wallah daxwazê me ku cehde çêkin ji me re gelekî baş e. Daxwazên hemwelatiya pir giring in û ji mafê wa ye. Gelo hinek aliyên berpirs hene ku van daxwaziyan pêk bînin?